Rojbaş hevanno, êvar baş ji wara li deverên ku bûye êvar, em weşanekê zindî dîsa buwarane. Çend nûçe hene dixwazim ji wara pêşkêş bikim bi taybetî di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ev du roja hin tişt di medya civakî de têne axaftin ka em binêrin rastiya meselê çi ye? Xweseriya li Rojavayê Kurdistanê çawa dikare bibe garantî? Gelo hikûmeta demkî ya Şamê ev rewş qebûl kiriye nekiriye? Em hinek bi hev re lê binêrin lêpêşî meseleya heqareta li Leylezanê heye. Em hinek bala xwe bidin serê ka milletê Kurd xwedî li Leylezana derket derneket. Ez dibêjim qey bi yek dengî hate gotin ku Leyla zana rûmeta me ye divê em xwedî lê derbikevin. Ji Ehmed Türk bigire heta wekîlên Dem Partiyê yên li meclîsê bi yek dengî xwedî lê derketin lê ev têrê nake. Ya girîng ew e aliyên dewleta Tirkiye diviya bu xwedî lê derketana. AKP, MHP, CHP diviya bu xwedî lê derketina ji ber ku Leyla zana ya me ye, rûmeta me ye, em ji xwe xwedî lê derdikevin. Lê heqaret ji aliyê dewleta Tirkiye tê. Ne lêborînekê heye, ne uzrekê heye, ne tiştekê heye. Yani dîsa jî cîranên me rastiya xwe nîşanê me dan. Em hema dest pê bike hevanna. Daxuyaniya Hakan Fîdan heye qet nexweş e di derbarê Rojavayê Kurdistanê de. Panîka wî nîşan dide. Tabii dewleta Tirkiye. Çima dikevin panîkê? Ji ber rastiya li Rojava. Ahmed Türk dibêje di kesayetiya Leyla Zana de heqaret li Kurdan hatiye kirin. Piştî ku du alîgirên Bursa Sporê li dijî siyasetmedara Kurd Leyla Zana heqaret dijûn kufir kirin, 16 baroyên Herêma Bakurê Kurdistanê daxuyaniyekî hevpar weşandin, xwestin kesên ev gotinkirine werin ceza kirin. Di vê naverê de siyasetmedarê xwedî tecrübeyê Kurdan ew jî rûmeta milletê Kurd e Rêzdar Ehmed Türk ew jî dibêje ev heqaret li me hemiyan e. Di maça futbolê ya di navbera Soma Sporê û Bursa Sporê de hin alîgirên Bursa Sporê bi duruşmeyên heqaret dijûn li siyasetmedara Kurd Leyla Zana kirin. Vê yekê gelek karvedan bi xwe ranî siyasetmedarê Kurd Ehmed Türk jî rabû reaksiyon nerazîbûn nîşan da. Ev heqaret dibêje li dijî me hemiyan e, ne tenê li dijî Leyla Zana ye. Türk dibêje gelê Kurd pir caran lê heqaret hatiye kirin. Bi van neheqiyan nijadperestiyê carekê din xwe nîşan da. Em vê heqareta wan şermezar dikin. Spor tiştekî pir cuda ye. Spor qadekê dostaniyê ye, diyalogê ye, tehemûla li hember hev û du ye. Spor qadekê pêwendîdanînê ye, atêkiliyan e, bikaranîna sporê ya bi vî rengî ciyê xemgîniyê ye. Divê em bi tu şiklekî wekî siyasetmedarên Kurd vê rewşî qebûl nakin. Ahmed Türk dîsa jî dersa medeniyetê daye wan cîranên me ku mixabin para xwe jê negirtine. 16 baro jî ketin dewrê. 16 baroyên li Herêmê bi daxuyaniyekî hevpar daxwaz kirin kesên heqaret li Leyla Zana kirine werin tespît kirin û ceza kirin. Baroyên Samsûr, Agrî, Êlih, Çewlik, Bitlis, Dersim, Amed, İdir, Colemêrg, Qers, Merdîn, Mûş, Sêrt, Roha, Şirnex û Wanê di derheqê van çêr, heqaret, kufiran de daxuyaniyekî hevpar weşandin ka di wê derê de çi tê gotin. Baroyan diyar kir ku gotinên biçûkxistinê ên cihêkariyê yani bölûcîtû ew bi xwe dikin li dijî Leyla Zana em qebûl nakin. Baroyan xwestin ku qeydên weşanê yên maçiyê û raporên federasyonê werin tomar kirin, werin lêkolîn kirin, cezayên pêwîst acîlen were dayîn ji bo ku bibe numûne, ji bo ku carekî bibe îbret, ji bo carekî din kesek nekeve nava van fûçan. Tabii mijar heta parlamentoya Tirkiye jî çû dîmenên heqaretê yên di dema maçê de li ser medya civakî jî belav bûn. Bi hezaran kes bi etîketa Leyla Zana onurumuzdur weşandin. Yani Leyla Zana rûmeta me ye. Bertek nerazîbûna xwe li dijî zimanên nefretê nîşandan bang li rayedaran kirin ku erka xwe bînin cî. Çi ye erka wan? Yani tespît bikin û ceza bikin. Ev e. Wekî din li meclîsê em binêrin çi biye? Wekîlên Dem Partiyê li lejneya giştî parlamentoya axivîn bûyer şermezar kirin. Elbet xwestin dest bi pêvajoya yasayî were kirin. Parlamenterê Dem Partiyê yê Wanê Zülküf Uçar got di van salên dawiyê de bi taybetî di maçên Amed Sporê de pesnêjî temê hatiye dayîn, gefên torosên spî hatiye xwarin, di gelek maçan de jî heqaret li milletê Kurd hatiye kirin.
herî dawî li dijî nirxa siyasî ya milletê Kurd Leyla Zana slogan duruşmeyên heqaretê kufur hatiye kirin. Di vê derbarê de yani em bibêjin ev gotinên nijadperestî ne. Demil dest acîlen divê lêpirsîn were destpêkirin, ev kes werin ceza kirin. Wekî din hevanno di derbarê Leyla Zanê de Dilan Kunt Ayan ew jî parlamentera Dem Partiyê ya Rihayê ye. Parlamenterê Dem Partiyê Şirnexê jî Mehmed Zekî Îrmez wan jî di meclisê de xwe îfade kirin. Gotinên wan yek bûn. Leyla Zana rûmeta me ye, nirx û dîroka gelê Kurd e. Celal Fırat jî axivî Parlamenterê Dem Partiyê Stenbolê ye. Ew jî dibêje tekoşîna Leyla Zana ku rûmeta milletê Kurd e wê muheqqeq rojekî we biguherîne. Yani we medenî bike, we bike sivîl, we bike însan ku hûn fêr bibin divê mirov heqaret li însana neke. Yan jî heqaret li milleta neke. Em goh bidin Dewlet Bahçelî hevando ka ew çi dibêje. Dewlet Bahçelî di derbarê Öcalan de daxife dibêje me dixwest em mafê hêviyê bînin cih lêbelê ew bi xwe naxwaze ji îmiraliyê derkeve. Gelo rewşekî wisa heye tunê Dewlet Bahçelî ji ber xwe derdixe. Niha hûn zanin mîtingekî hatiye organîzekirin çarê çile 2026an. Ez bawer dikim ev mîting li Amedê ne? Li Amedê wê were çêkirin. Serokê Giştiyê MHP Dewlet Bahçelî diyar kir ku divê mîting di çarçoveya azadiya derberîn û ramanê de were kirin. Yani heqê her kesî heye mîtingekî wisa çê bike. Rojnamevana jê pirsiye mîtingekî bi vî şeklî heye tu çi dibêjî ji bo azadiya Öcalan gotiye normal e. Normal e. Beriya her tiştî divê ez vê bibêjim. Di nava sînorên rewa yên azadiya derberîn û ramanê de yani azadiya xwe îfadekirinê de di çarçoveya hukmên yasa û destûra heyê de mafê her kesî, mafê her partiyekê siyasî heye civîn xwe nîşandan û civînên li qadên vekirî li dar bixin. Xwezaya demokrasiyê ev e. Prensîbê wê yên giştî divê mijarê de diyar yani tê zanîn li dij dernakeve. Di rewşeke ku CHP heta niha 75 mîting li dar xistine. Partiyên din yên mezin û piçûk li her zevî û platformê civînên salonan yan jî li qada vekirî li dar xistine. Bi vê şeklî ev xebata Dem Partiyê jî mijareke divê mesele mirov mezin neke. Dibêje bi qenaeta min tu aliyên nebaş vê mîtinga Dem Partiyê tune ye. Çarê kanûnê tê li darxistin, kanûna paşin. Navê van mehan jî di Kurdî de hê jî problem e. Ya çile ye, ev çi kanûna pêşîn û çi kanûna paşîn e tu xwedê ya. Yani mesela konsantra me xirab dikin. Kanûn heye meha danzdan e. Hinek jî re dibêjin kanûna pêşîn. Çile heye jî re dibin kanûna paşin. Ya em nav yani nav bûne qit û radibin kanûna pêşîn û kanûna paşin na. Hevan da. Mijdar heye meha yanzdan e, kanûn heye meha danzdan e û çile jî meha yekê ya salê ye. Baş e? Em bêjin meha çile. 2026an tê li darxistin. Elbet dikarin bicivin dibêje Dewlet Bahçelî pendewarî, daxwaz, ramanê xwe bîne ziman. Yani tiştek tê de tune. Niha tişta vê derê dixwazim jî bêjim millet daxwaz dike bi taybetî tevgera siyasî ya Kurd yani tevgera Kurd daxwaz dike ku Abdullah Öcalan serbest were berdan. Bikaribe faaliyetên xwe yên ji bo aştiyê li derve bike yan jî xebatên xwe yên ji bo azadiya Kurd û Kurdistanê. Navî çi dibe ne meselê ama divê a min mühim banga Öcalan a 27 Sibatê ye. Dewlet Bahçelî wisa dibêje. Yani bi wê bangê pêşî li her tiştî dibire. Ez hêvî dikim ku ev jî neyê ji bîr kirin. Yani ez gavên bi biryariyên Dem Partiyê yên di warê bûyîna partiyekê Tirkiyeyî de dibînim divê ez qîmetê didim vê yekê ku Dem Partî dibe Partiya Tirkiye. Ez hêvî dikim ku ev jî neyê ji bîr kirin ku di banga rêberê avaker ê PKK ya 27 Sibata 2025 de daxwaza derketina ji girtîgehê û gihîştina azadiyê tune ye. Ev li holê ye. Yani Öcalan wextê ku banga xwe ya 27 Sibatê nivîsandiye dawa serbestiya xwe nekiriye. Weke şert dananiye pêş. Baş e?
Ev bank ji bo me yekane tişte ya herî giring e. Ama Devlet Bahçeli vê de ne heqî dike. Yani rast qise nake. Wî soz da bû. Wî soz da bû. Ku mafî heviyê wê were cih wê Öcalan were li parlamentoyê biaxife. Yani daxwaza Öcalan bixwe hebe tune be ne mesele ye. Lê te bixwe soz daye. Divê tu bînî cih. û yek jî daxwaza rêxistinê ye. Şertê rêxistinê jî ye. Ji ber vê yekê dibe ez dibêjim helwest û tevgera Dem Partiyê û hemû pêkhateyên rêxistinê ew dibêje rêxistina terorê hêjî bila haya we hebe. Yani rêxistina terorê ya cudaxwaz, bölücü terör örgütü yani hêjî ji van gotinê xwe gavekî şûn ve neavêtine li dijî banga 27 Sibatê hedefa Tirkiye bê terör dibe gerek tek nebe. Yani dibe ez dibêjim helwesta Dem Partiyê, helwesta hemû pêkhateyên rêxistinê a li dijî vê banga 27 Sibatê hedefa Tirkiye bê terör tek nebe jî dibe hêdî dike, lawaz dike. Bila çarê çile 2026 li hev bicivin, daxwazê xwe bila eşkere bikin, tiştekî jî ra bêjim tune ye. Lê bila kes banga 27 Sibatê ji ber çavan dûr nexe, xizmeta veşartina vê bangê neke. Yani xizmeta veşartina vê bangê yani bila ber çavan nedin alî. Bi vê wesileyê silavê xwe hurmet hezkirin ji hemî birayê xwe Diyarbekirê re dişînin dibêje. Ewe. Niha em warin ser mesela tekiliya vê dawî ya bi Rusyayê re Dewleta Tirk niha bi Rusyayê re di nava meseleyekî pir cuda de ye. Tê bîra we wî rojê li Enqerê li nêzîkî Elmadağê dronekî hat xistin. Ew dron jî hûn zanin li nêzîkî fabrîqeya eskerî ya Roketsanê bû. Ev dron ya kî bû? Gelekî hate axaftin. Hatta hate gotin ku Dewleta Tirkiye pir dereng maye dixistina vê dronê de. Çiwa mümkün e istixbarata dewletekî ew qasa bihêz endama NATOyê istixbarata wê tune be. Di deqeya dawî de balafirên F-16 rakirin birin dron anîn xwarê. Niha dron aydê kîjan dewletî ye bi rojan li ser sekirî nekarîn derbixin. Niha texmîn dikin ku ya aydê Rusyayê ya aydê Ukraynayê. Em ji ber şerê navberê wan. Dibe ku bi qezayekî hatibe wê dirê lê ne wisa ye. Herkes dizane, spor divê qenaetê dane ku Rusya drona xwe bi taybetî şandiye ser fabrîqeya çêkirina roketan. Roketsan çêra dibêjin ev devereke stratejîk e li Elmadağeya Enqerê cihê digre. Niha çima navbera Tirkiye û Rusya di van demên de wî de hinekî sar e. Hûn zanin civîn jî çêbû. Ev hinekî girêdayî tekîliya Amerîka û Tirkiyeyê jî. Hûn zanin Tirkiye niha di nava projeyekî F-35 de ye, balafirên F-35 di wê projeyê de cih digire. Hem di hilberîna wan de hem di kirîna wan de. Yani para Tirkiyeyê. Tirkiye pere razandiye. Lê şertekî Amerîkayê ye dibêje ji bo ku tu bikarî bi divê projeyê de cih xwe bigirî û bidomînî ji bo ku tu bibî xwedî balafirên F-35 bibî xwediyê wî jî pêşî divê tu tekîliya xwe ya bi Rûsya re bi temamî bibirî. Weke gava yekem jî divê tu ev sîstema parastinê ya S-400 hebû tê bîra we bi milyaran dolar da bo Rûsya û jê kirîbû. Vê sîstemê divê tu îade bikî. Yani ji destê xwe derbixî çîtkî bike. Kirîna endameke NATOyê mafî tune ji Rûsyayê çek û sîlah bikire. Tune. Tirkiye zamanekî de gotibû ya S-300 hatiye kirîn ji aliyê Yunanistanê ve filan bêvan ew meseleyekî din e. Lê şertê Amerîkayê li ser Tirkiye ew e divê tu S-400 ji destê xwe derbixî. Tirkiye jî diçe xwedavêje berbextê Rûsyayê. Dibe ya were S-400 jî min bigire perê min jî îade bike. Tabii Rusya henekî xwe pê dike di ser de jî drona xwe dişîne. Yani tiştekî wisa tune ye. Tamam. Anha ji bo ku Tirkiye bikaribe bibe xwedî projeyên F-35 ên balafiran amade ye di ser de pere bide Rûsyayê ji bo ku bikaribe wê pergala S-400 dîsa îade bike. Yani em ketine rewşekî wisa. Milletê Tirkiye feqîr fuqare ji birçiya dimire. Yani meyve sebze tune bixwe ama rêveberiya îro cîranên me ne em tiştekî xirab ji wan re nabêjin. Perê
nanê milletê xwe digire amadeye bide Rûsyê ji bo ku vê pergalê îadê wan bike. Eger Rûsya negire dewleta Tirkiye bi şiklekî dibe hesab bide Amerîkayê ka çi aniye serê vê pergala S-400. Ev pergala S-400 we dît yani Türkiye li gorî xwe ketibû projeyekî. Yani ez bigirim nizanim ez kî tehdît bikim li hember kî bû ew jî nayzane. Yani çima ket nava meseleyekî wisa jî nayzane. Sirf ji bo dilê Rûsyê xweş bike. Sirf ji bo di Sûriyê de bikaribe bibe xwedî nüfûz. Ev pergal kirî. Lê di çavê Rûsyê de bû sıfır dîsa jî. Yani hat geriya dîsa bi kêrî Tirkiye nehat. Tirkiye plan dikir ku di berdêla bertarafkirina serkeftiyên Kurdan, destkeftiyên Kurdan bi Rûsyê re bibe dost û Rûsya çi xwest bi dewleta Tirkiye dakirin. Ji bo ev pergala heyî a Rojava tune bibe. Ê di dawiya de Rûsya jî têk çû, Tirkiye jî têk çû, Esad jî têk çû. Çi malholê projeya ku Amerîkayê li Rojava bi pêş xistibû. Hebûna Qesedê, hebûna Rojavayê Kurdistanê. Ew malholê. Niha Tirkiye wenda kiriye. Tirkiye niha çi kir? Pişta xwe dixwaze nazikî ama nazikî bi pişta xwe bi Rûsyayê veke û dîsa berê xwe bide Amerîkayê siyaseta ku li hember Rûsyayê bi kar anî dixwaze dîsa bi Amerîka re bike. Yani xwe bavêje ber vextê Amerîkiyan bibêje ya Trump tu çi bixwazî divê dünyayê de ez didim te. Girêgolanê qet ne mesele ez dengê xwe nakim. Tu Gaza, Filîstîn tu çi bixwazî qet ne mesele ez dengê xwe nakim bes tu vê Rojavayê Kurdistanê ya ji Rojavê derxe ya Kurd Murd nikarin bibin xwedî dewlet. Ya ne kapasite wan heye û hem jî ême ji xwe ême ne binêrin wê me ra li hev kirine yani. Bi me ra li hev kirine. Wana perçeyekî Tirkiye ne, wana perçeyekî dîroka me ne, çand û kültûra me wekî heve. Wana dewlet mewlet naxwazin, wana ême ne ya. Kurdê Sûriyê jî ê Sûriyê ne. Ha edî nikarin bibêjin Kurd Tirkin û Kurd Erebin û filan dibêjin wana yani mîna çawa zanî rêz û hirmeta min heye ji cîngeneyan re. Yani çawa ku cîngene li dünyayê belav bûne, li her derê dünyayê belav bûne û ne netewin ji bo ku tu bibîn netew zimanek tê hevbeş divê coğrafyayek te hebe ne? Îja me Kurda heye, coğrafya me jî heye, zimanê me hevbeşî heye. Tişta ku em metke netew heye li olê. Ama dewleta Tirkiye dixwaze îmajekî mîna ya cîngeneyan nîşan bide. Ez wextê dibim cîngene hûn zanin rêz û hirmeta min ji bo hemû milleta heye, ji bo milletê cîngene taybet heye. Dixwaze wisa nîşan bide. Yani dawa vana ku dewlet çêbikin tune ye. Halbuki müsaîd e ji bo me dewlet çêkirina dewletê. Yani çima nebe. Yani coğrafya me heye û serweriya me lazim e. Yani hakimiyeta me ya sel coğrafya me şert e. Em hakimê coğrafya xwe nebin, em hakimê milletê xwe nebin. Em za rûzê çê xwe, pêşeroja xwe, cîwanê xwe, nesla nû em çi wat karin biparêzin? Em tune nedibin. Yani garantiyekî navnetewî lazim e. Hevalno divê çarçovê de tişta ku mixwast ez bibêjim anha dewleta Tirkiye lavê Rûsyayê dike ku vê sîstema S-400 şûva li wan vegerîne û tevlî projeya Donald Trump ya F-35 bibe. Niha armanca ev e. û armancekê din jî bikaribe li Rojava bigêje hedefa xwe. Yani tunekirina Rojava û li Sûriyê jî bibe xwedî hakimiyet. Çi qas bi ser dikeve meselekî din e. Ev in. Ya din jî hevalno dîmenek heye naxwazim nîşanê we bidim heqeten dîmenek bi êş e ya baş hûn jî ji min nexwazin werin ez ji we re tenê nûçe pêşkêş bikim. Ev cîranên me ê ku ji medeniyetê para xwe negirtine li Efrînê dîsa hovîtiyekê pêk anîn. Yani merû çawa dikare hevalno qimişê vê însanê bike. Na hûn ê bêjin gotina qimiş mi çend meh berê ji we re got çend hefte berê. Mi got Kurdiya wî peyda bikin. Kurdiya wî we peyda nekir. Tune ye. Ama ji ber ku nûçeyekî bi êş e ez nekemin nava meseleyekî ziman navenda belgekirine ya binpêkirinan ya Efrînê çi dibêje?
li bajarê Cindirisê yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê jineke genç 19 salî nû zewicî ye. Baweyekî pir hovane hatiye qetilkirin ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiye ve. Yani roja ku em komkujiyekî, nûçiyekî komkujiyê, nûçiyekî kuştinê a ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiye ve ji we re pêşkêş nekin tune ew roj. Niha navenda belgêkirinê ya binpêkirina Efrînê dibêje bûyer li gundê Aşkanê li bajarê Cindirisê pêk hatiye, jina Kurd Şîrîn Nûrî Öso li mala xwe bûye mağdûra îşkencê. Li mala xwe îşkence lê hatiye kirin. Piştre jî gule berdane jina 19 salî. Hesabê vê yekê dibêje dewleta Tirkiye were pirsîn di müzakereyan da li ser maseyê yani çima naypirsîn, çima napirsin, çima nakin mijar? Hevalên me di ajansê me de cih digire ya rastî di ajansê me de cih digire. Yani wê êrişê de jiyana xwe ji dest da. Navenda belgêkirinê diyar kir ku detayên bûyerê sedema kuştina Şîrînê nehatiye zelalkirin ji ber ku ez dibêjim qey ji ber ewlekariya malbatê ye. Ji bo ku zirarneyê malbatê nehatiye eşkrekirin. Ev 3 sal bû zewicî bûn 19 salî ye. Mesela ew jî bûyerekê din. Hem 19 salî ye hem 3 sal zewicî ye. Ya qedera van jinên Kurdan pir biêş e. Elbet li Efrînê ev ne bûyera yekême jî li gorî daxuyaniyê li herêmên dibin kontrola komên çekdar yên Wezareta Parastina Sûriyê de bûyerên bi vî rengî gelek canan rû didin. Niha meseleya Efrînê hê jî meseleyekî dûr û dirêj e. Hem dibin kontrola hêzên hikûmeta Şamê de ye û hem jî çeteyên dewleta Tirkiye li wê derê hukmdar in. Ev jî nûçeyekê din e hêzên hikûmeta Veguhez êrişê Swêda kirin îro dîsa. Van ez ê werim ser mesela Rojava zanim hûn bendê ne. Ez ê aniha van meseleya bi dawî bikim ez têm bas dikim ji we re bi destûra we. Fermandariya hêzên parazvanên niştimanî ya Swêdayê ya Aydê Durziyan di derbarê êrişên hêzên hikûmeta Veguhez de daxuyaniyekê weşandin. Hêzên hikûmeta Veguhez bi dronan, bi hewanan li bajarokê Mejdaliyê gundewerê Rojavayê Swêdayê xistin. Di encamê de du kes li wê derê birîndar bûn, zirarên maddî li mal û milkên sivîlan bû. Êriş îro ji aliyê bajarokên Hazir û Mezrayê ên Rojavayê bajêr ve hatine kirin. Ji wê herêmê ve êriş hatiye kirin. Di encama vê êrişê de 4 kes birîndar bûn. Durziyan bersiva êriş dane. Çeteyên girêdayên hikûmeta Demkiya Şamê mecbûr mane vekişin. Niha rewş dibin kontrolê de ye. Aniha em basa Qesedê bikin, basa Rojavayê Kurdistanê bikin. Ka mesele çi ye hevano? Em zanin ev demekî dirêj e, hema bigire ji dehê adarê vir ve peymanekî heye di navbera Qesedê û hikûmeta Demkiya Şamê de ev du sê rojin jî ez heşt xalên bingehîn ê vê peymanê ji we re pêşkêş dikim. Têda çi heye, têda çi tune, çawa ye, tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê, asayîş tevlî nava Wezareta Parastinê, pana hemî ji we re behs kirine. Yani icap nake ez dubare bikim. Lê tişta nû çi ye? Hikûmeta Demkiya Şamê nivîsek şandiye ji Rojavayê Kurdistanê re. Dibêje em qebûl dikin. Çi qebûl dikin? Sîstema ku hûn dixwazin. Yani tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê em qebûl dikin. Êdî ev bi zexta Amerîkayê pêk hatiye. Ew çima tiştekî wisa qebûl dikin meseleyekê dine. Lê aniha Rêveberiya Demkiya Şamê qebûl kiriye ku Qesedê weke sê yekîne tevlî artêşa Sûriye bibe. Wezîfeya van yekîneyan mühîm e. Çi ye? Ez pêşî nûçe ji we re bixwînim, paşê em ê hinekî cih bidin şîroveyan ji ber ku veya ji şîrovê re vêkiriye. Her çend tiştekî pir zelal vê gavê tune be jî, dîsa jî heqê me heye em sê gotinan bikin. Komîteya Danûstandinan ya Rojavayê Kurdistanê di derheqê diyaloga xwe ya bi hikûmeta Veguhez ya Sûriyê re agahiyên nû dan. Di wê daxuyaniyê de tê gotin ku her du aliyan li ser xalekî li hev kirine. Ew jî ew e ku Qesedê wekî sê yekîneyên cuda di nava artêşa Sûriyê de cihê xwe bigire. Baş e, ev sê yekîneyên Qesedê wezîfedarên artêşa Sûriyê ne, perçekî artêşa Sûriyê ne ama ew ê çi kayê bikin? Süper pirs e. Ew ê çi wezîfe bigirin ser xwe? 1.
Yani yekîneyekî taybet wê tenê ji bo parastina sînoran be. Muhafizên sînoran. Yekîneyekî qesedê ku nava yani êdî aydê artêşa Sûriyeyê wê tenê sînorên di navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyeyê de biparêze. Sînorên Rojava û Başûrê Kurdistanê û yê Iraqê biparêze. Ew tenê ji herêma xwe berpirsiyar e. Wextê ku em dibêjin qesedê ji herêma Rojavayê Kurdistanê berpirsiyar e, niha hevalên me ê rojnamegerên Tirk, cîranên me ê ku ji medeniyetê para xwe negirtine, ê ku hê jî di dilê wan de dijmeniya milletê Kurd heye, dibêjin temam e. Eger Şamê gotibe bila qesedê sînorê xwe biparêze, bila li Rojava bimîne, sedî sed xweseriya Rojavayê Kurdistanê biye garantî. Yani ev tirs û panîka wan e, ne ku pesnê me didin, ne ku li çepikan didin. Ev tirsa wan e. Ji ber ku di hişêwan de Kurd milletek ne xwedî kapasiteyek û karibe herêmekî birêve bibe, artêşekî sed hezaran birêve bibe û piçûk e, mecbûr e daxilê nava paytextê bibe. Ev mejiyê wan wisa ye. Yani îmaja Kurdan di mejiyê wan de wisa ye. Niha rola van yekîneyan wê çi be? Tabii elbet nîqaş dewam dikin. Tiştekî pir zelal tune ye. Tiştek ku em dibêjin nîv zelal e. Yani tê texmîn kirin yekîneyekî taybet wê ji bo parastina sînoran berpirsiyar be. Ya din jî tekoşîna li dijî terorê. Yani hêzên weke Daeş yan jî yê din. Ew çi dikin? Ew heqê wan, wezîfa wan e li her derê Sûriyê karibin li dijî Daişê şer bikin. Bi alîkariya kî? Hêzên koalîsyonê. Ji Efrînê bigire heta Swêdayê, heta başûrê Sûriyê, heta Laskiyê, herêma Elewiyan, heta Cerablus, girê Spî û heta Serêkaniyê. Ev herêmên dibin kontrola dewleta Tirkiyê de. Normal hevanno tekoşîna li dijî terorê yekîneyekî taybet ya Qesedê ye wê bibe beşekî artêşa Sûriyê. Êdî Qesede nabêje ez di ser navê xwe diçim tevlî hêzên koalîsyonê tatbîqatan yan jî operasyonan dikim wekî artêşa Sûriyê em ê vê yekê bikin. We goterê heta vê derê süper. Baş e yekîneyekî taybet parastina sînoran, yekîneyekî din jî tekoşîna li dijî terorê ê yekîna din çi ye? YPJ. Yani yekîneyên jinê. Parastina yekîneyên jinê hem ji aliyê manevî ve pir giring e, serkeftina Kurdan nîşan dide. Ev heta sor a Kurdan e, ji destpêkê ve pir zû ye, heta belkî bi hezaran salan e. Jina Kurd di parastinê de cih digire. Tim cih girtiye. Di hemû serhildanên Kurdan de rengê jinê, rola jinê diyarkir e. Ne tenê di serhildanan de di nava malbatê me de jî rola jinê diyarkir e. Yani biryara ku jin bide mêr zû bi zû nikare xirab bike. Ji ber vê ev adet ji ber ku li cem Ereban li cem Tirkan tune ye şok dibin. Îja hebûna yekîneyekî Qesedê ya jin mühîm e. Parastina wî mühîm e. Ew ê jî li gorî xwe wezîfê xwe ew ê bi xwe diyar bikin. Ev jî hevanno yani çavlirêya beriya serê salê di nava van du heftê pêşiya me de yan jî di nava meha çilê de gavên pratîkî bêne avêtin. Yani ev pêşniyazên hikûmeta demkî ya Şamê eger were êrîkirin bi temamî ji aliyê Qesedê û rêveberiya xwe ser ve ev tê wê manî ku pêvajoya di navbera Rojava û Şamê de êdî cara yekem e tê de gavekî berbiçav xuya dike. Gava şember ez hez nakim gotina şember gavekî xuyangî û berbiçav êdî tê avêtin. Dibe gava yekem ya ku mirov dikare bibîne. Yani di daxuyaniya komîteyê de tê gotin ev lehevkirin ji aliyê hêzên navnetîvî ve jî tê destekirin. Yani hêzên koalîsyonê Amerîka Ewropa destek didin van gavan. Di demên pêşme de ev yek dikare rêlber çareseriyekî guftugûyê ve bike.
çareseriyeke siyasi dikare geç bibe, mezin bibe. Diyalog dikare pêş bike ve hûn diyalog heta niha xetimiye. Ji ber xetimandina diyalogê jî ev çetên girêdan dewletê yan jî xêrnexwaz hene di nava Şamê de gotinên kîn û nefretê dikin li hember Kurdan. Tiştekê din ku komîte giringî didî ew jî ka çawa karibin pêşî li gotinên kîn û nefretê bigirin. Lewma jî komîte dibêje bi vê lihevkirine re her diyalog wê çêbibe. Yani istiqrara siyasî wê bikeve bin garantiyê şerê medyayî gotinên nefretê wê kêm bibin. Komîte hêviyê xwe jî anî ziman bang li aliyên Şamê kir li ev hatin tevkariya xwe bidomînin, diyaloga xwe bidomînin, ev rêya yekane ya avakirina çareseriyekê domdar ya li Sûriyeyê dibêje rêveberiya xwe ser. Ev li aliyekê evan niha entegrasyona demokratîk li Rojavayê Kurdistanê tê çi manê? Çi ye yani? Merû çi dibe? Me wextê merû entegre dibe, merû çi dibe? Merû dihele, merû mezin dibe, merû biçûk dibe, merû çi dibe? Peyê de bersiv dide. Ev yek. Bila çaya min xuya bike? Tamam, bila xuya bike. Baş. Deqekî ez navberekî bidim ê ji we re. Vê piştînî min ji we re çîrokek parve kir. Şengê û bengê yan jî zengê û bengê. Ev ji bo zarokan e ve hûn jî dikarin godar bikin. Hûn jî dikarin godar bikin. Tiştekî xweş e. Hevala me viyan mayî deng dayê pir xweş dixwîne. Devoka ku dirê? A badînan e ne? Ka godar kin pir xweş e. Eger hûn bikaribin bi vê çîrokê zarokê xwe bikin xew pir xweş dibe. Dem bi dem ez ê çîrokên wisa bi we re parve bikim. Dervê meselê siyasî ne lê meseleyên civakî ne. Hûn zanin ême di vê xizmetê de tenê armancek me tune ye. Pir armancê me hene. Yani pêşxistina Kurdî û parastina çand û kültûra Kurdî û pir xizmetên cuda hene. Ne tenê hema em agahiyekî berhev bikin û ji we re ragihînin. Yani em ne tenê nêçîrvanê agahiyan e, em parezvanê çand û kültûra xwe û zimanê xwe ne jî di aynê demê de. Em bidomînin hevan no. Partiya Yeketiya Demokratîk PYD îro li Kobaniyê li ser entegrasyonê komxebatekî li darxist, siyasetmedarên ji partiyên cuda hatin tevlîbûn, malbatên şehîdan, hêzên ewlekariya hundirîn, saziya rêveberiya xweser, saziyên civaka demokratîk hatin tevlîbûn. Komxebat li gorî sê beşan birêve çû. Di beşa yekemîn de Hevserokê Meclîsa Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemî a Kantona Firatê Rêzdar Enver Müslüm Rewşa Dawî şîrove kir. Di beşa duyemîn de Hevserokê Meclîsa PYD ya Kantona Firatê Bozan Xelîl têgeha entegrasyonê ya rast entegrasyona demokratîk ji ber ku entegrasyon heye entegrasyona demokratîk heye ya negatif jî dibe ku hebe. Dîroka derketina vê entegrasyonê heta Banga Öcalan şîrove kir. Xelîl dibêje ji bo wan entegrasyona demokratîk tê wê watê di çarçoveya siyasî û rêxistinê de tevkarî di navbera hêzên siyasî û civakî de ye. Yani ew çi fehm dikin ji entegrasyona demokratîk basê wî dike. Yani em çi fehm dikin? Yani em çi fehm dikin ji entegrasyona demokratîk? Ji bo me wateya yekem ew e di çarçoveya siyasî û rêxistinî de hevkarî, tevkariya di nava hêzên siyasî û civakî de ye. Ya din rêz û hurmeta li hemberî hemû çand û kültûran e. Ya din beşdariya hemû millet û pêkhateyan ya nava rêveberiya welat e. Entegrasyona demokratîk ev e. Ev tiştekî baş e, xirab e. Eleqa wî bi asîmîlasyonê heye? Na. Yani hemî milletên li Sûriyê eger bikaribin di biryaran de cih bigirin, rêveberiya welat da cih bigirin, navê wî jî entegrasyona demokratîk ve êkî dibêje na. Yani ya mühim merû çi watê lê bar bike li gorî xwe. Beşa sêyemîn ew ê civîna PYD, endama PYD Bêrîvan İsmaîl rola jinan di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de entegrasyona demokratîk,
Sistema hevserokatiye di saziyan de nirxand. Bêrîvan İsmail anî ziman ku beşdariya jinan di saziyên rêveberiyê de mafekî rewa ye. İşaret pêkir ku ezmûna Rojavayê Kurdistanê tecrübeyên me îspat kirin azadiya jinan stûna demokrasî û aramiya civakî ye. Hevan niha eger sebra we hebe ez cih bidim Hakan Fidan ka ew çi dibêje Hakan Fidan. A Rojavayê Kurdistanê ev e. Di rojên pêş me de êdî em dibînin ku gavên pratikî wê werin avêtin. Gavên pratikî çi ne? Ev lehevkirin heta ku derê diçe. Em pir merex dikin ne ev hêzên parastina sînor karibin serê kaniyê Efrînê bi dest bixin. Wê derê kontrol bikin. Sînorê Sûriyê wê heta ku derê dirêj bibe. Dewleta Tirkiye kengê derdikeve ji van herêman. Bana hemî mühîm in. Niha Hakan Fidan di nava tirs û panîkekî ciddî de ye. Panîk heye, panîk dijirife. Mesela çi îcab dike tam divê dewrê de tu rabî bibêjî ya em naxwazin hêza eskerî bikarbînin. Mesela tu çima hewce dibînî rabî tiştekî wisa bêjî. Tu hêza eskerî li hember çi bikartînî. Aniha em weke Rojavayê Kurdistanê bi Sûriye re nava diyalogekî dane em dixwazin meseleyê xwe yê navxeyî hel bikin ya îşê me bi te tune ye. Yani tu çima min weke tehdît dibînî, tu çima min weke gev dibînî, tu çima êrişê min dikî. Çi eleqa me bi te heye? Tu çima zorê li min dikî ku ez herim li menfaetê xwe bigerim li Şamê. Tu axwasa ji min hez dikî. Mesela ev gotina vî camîrê nîşanê me dide ku tu hezkirinekî wan, tu sempatiyekî wan ji bo milletê Kurd tune. Çima? Ma divê tu eger wisa nekî mesela beriya çi gotibûn? Beriya demkî em menfaetê milletê Kurd xwazin. Ji bo wî em nava xebatan dane. Îro jî dibêje eger tu wisa nekî dibe ez ê li te xim. Ev e menfaetê min dixwazî. Çi yani? Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan li ser peymana dihê Adarê got em naxwazin rêyên eskerî bikarbînin. Lê sebra me jî li ber qedandinê ye. Allah Allah. Tu dibê qeyme çû êrişî wan kiriye ji Rojava. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan ji TRT Wardê re axivî rûdanên li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê nirxandin li gorî mêjiyê xwe. Di derbarê peymana dihê Adarê ya di navbera Qesedê û Rêveberiya Şamê de got ew li leza pêvajoyê dinêre lê nerazî ye. Yani leza ku aniha pêvajo dimeşe navbera Qesedê û Şamê de em jê nerazî ne. Qesedê hewl dide demê qezenç bike. Em milletê Sûriyê hinek hevparên din dibe ez naxwazim navê wan jî ji we re bêjim. Em bi komî difikirin ku Qesedê hewl dide demê qezenç bike. Ya dema çi qezenç bike? Menfaetê xwe digere. Katê digo ez alîgirê menfaetê wan im. Virrek li gorî min ew hêviya derfetên din dikin dibêje. Yani li bendê ne ku konjonktûra siyasî ya rojhilata navîn biguhere. Belkî bi awayê krîzekê din ya herêmî yan jî ji ber polîtîkayên berfirehbûnê yên İsraîlê yên li ser Sûriyê û deverên din. Yani İsraîl siyaseta xwe çi we dimeşîne li rojhilata navîn? Polîtîkayên berfirehbûnê yên İsraîl û yên din wê jê re atmosferekî çêbike ku Qesedê jî bikaribe li gorî wê atmosferê siyasetekî nû bi pêş bixe. Yani Türkiye dibêje Qesedê li bendê ye guherîn ve guherîn çê bibe. Süper e, normal e jî, pir normal e. Kîjan dewlet, kîjan hêz li gorî guherîn û veguherîna herêma xwe siyasetê nake. Kîjan dewlet konjonktûra siyasî ya herêmê xwe re esas nagire. Çima tu layıqê Kurdan nabînî? Çima ez mehkûmim ku yek xetekî bi rêve bibim ew xet jî ewlekariya dewleta Tirkiye û hesasiyetên Tirkiye li ber çavan bike. Ji ber vê yekê tişta baş ew e Hakan Fidan dibe hevparê me yên Amerîkî baş dizanin ku divê ev pêvajo temam bibe. Acîlen bi dawî bibe çimkî ev pêvajo yeketiya welêt gelekî giring e ji bo yeketiya welêt. Fidan diyar kir ku ji bilî Qesedê hemû komên li Sûriyê girêdayî wezareta parastinê bûne. Wekî hûn jî dizanin
her hemaneke muhalefeta Suriye komen çekdar jibli qasede nahadi grede vazireta parasını ya Suriye'ne. Yani evkat çeteyin devleta Türkiye hebun hami kuderine hami anha tevli arteşa Suriye bune. Afrin'e ki hene, la Afrin'e ki hene. Evi ku aksa işkenceli insanan dikin kine. Serikaniye de desi ki de icmara beje. Hakan Fidan bile icmara beje. Serikaniye naha de desi ki can hezan daya. Yani çi icap dike turabil ser navi devlete ki avkas dereven mezin biki mesela. Afrin desi ki de desti hükümete demki de ve çima akvasa kuştun işkence pekte. Serikaniye dereve. Yani insan avkas dibe henek hakikaten pivana kazanı be o insanı hemberi xwaji neke şuna ahmakan. Ev ji bo yeketiya netewî pir giring e çimkî di dewletê de divê nebe du hêzên çekdar hebin. Otorîta dewletê û serveriya dewletê filan bivan ew dîsa benîştê xwe berê dicûye. Di rewşekî wiha de behsa yeketî û serveriyê nayê kirin. Loma ev gelekî giring e herkes vê fehm dike. Lê em tenê hêvî dikin ku kar birêya diyalogê, birêya danûstandinê, birêyên aştiyane werin çareserkirin. Ya aferin. Wekî din dibe em naxwazin rêbazên leşkerî bikarbînin. Em naxwazin em carekî din mecbûr bimînin serî li rêyên leşkerî bidin. Divê qesede fehm bike ku sebra aktorên pêwendîdar diqede. Divê em bêne wê astê ku pêwendiyên xwe yên ji bo peymana dehê adarê bi cih bînin. Her kes li bendiyê ku ew vê peymanê bê derengxistin, bê berovajîkirin pêk bînin. Mesela çima Türkiye zorê li me dike ji bo em pêk bînin. Amerîkayê ser de jî ji bo menfaetê me ye. Çimkî dibe em naxwazin ji vê peymanê dûrketinê bibînin. Di dawiyê de hûn dizanin hevparê me yên Sûriyê yên li Şamê jî dibînin. Ev ji bo yeketiya wan û ya netewî gavekî pir giring e. Yani gotina dawiya Hakan Fidan bibêjim ez hêvî dikim eger em taktik, teknik awayên rast ên hevkariyê bikarbînin ez difikirim ku em ê bigêjin armancê. Niha armanca wan çi ye? Ame çi ye û tiştekî cuda ye. Armanca wan em dibînin ku a me û a wan ne weke hebe. Armancê me ji hev cuda ne. Ev yek ya din jî hevalno mesela Netanyahu heye divê naberê de ez bînim bîra we me qala Netanyahu kir sibê rojeyên yene rast e roja îniyê mîvanekî me taybet heye tevê ez û hevalê me ronî roha em ê pirsên we jê bikin hûn jî pirsan dikarin bipirsin ez dibêjim ya 19 êvarê em çê bikin ya 21 em mehê biryara xwe nedaye li gorî saeta Ewropayê dibêjim yani roja 19 mehê kî tevlî bername me dibe akademisyenê Kurd yê li zanîngeha İbranî ya Qudsê Rêzdar Veysî Dağ spor e akademisyen e meseleyên Kurdan û İsraîlê pir xweş dizane pîlan û projeyên İsraîlê yên di derbarê rojhata navîn de pir xweş dizane û dostaniya cihûyan ya bi Kurdan re ber vê ku derê ve diçe û dewleta Tirkiye çi li benda çi ye li rojhata navîn. Bana hemî em ê ji Rêzdar Veysî Dağ bipirsin sibê êvarê. Ya em ê saeta wî paşê ez ê ji we re bêjim. Baş e? Yani tekilîn Kurd û İsraîl mühim in di van deman de. Ez dibêjim ji kerema xwe re hûn jî mîvanê me bi tenê nehêlin sibê êvarê. Baş e? Ez ê jî taybet xwe amade bikim. Ev wekî agahî min ji we re got. Ya din Netanyahu Serokwezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu ragihand ku wan peymaneke mezin ya gazê bi Misrê re bi nêzê 35 milyar dolarî îmzê kiriye û ev gav wekî mezintirîn gav di dîroka İsraîlê de bi nav kir. Serokwezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu ragihand ku wan peymaneke mezin ya gazê bi Misrê re îmzê kirine 35 milyar dolar. Buhay peymanê di dîroka İsraîlê de dereqê gazê de buhay herî mezin e. Yani
peymana herî mezin a dîrokaviye. Ji vê bütçeyê nêzîkî 18 milyar dolar wê biçe ji xazîneya dewleta İsraîlê re. Netanyahu destnîşan kir ku peyman bi şîrketa Amerîkî Chevron re bi amadebûna hevkarên İsraîlî ji bo dabînkirina gaza xwezayî bo Misrê hatiye kirin. Wezîrê Enerjiyê yê İsraîl Elî Cohen got di dîroka me de ev peymana herî mezin ya gazê ye. Ya din jî hevanno Amerîkayê dîsa li keştiya Venezuelayê daye artêşa Amerîkayê li rojdatê Okyanusa Pasîfîkê êrişî keştiyekê din ya Venezuelayê kir. 4 kes hatin kuştin. Artêşa Amerîkayê baweyekî hemdem erê bi hinceta ku van keştiyan bazirganiya maddeyên hişbir kirine êrişî keştiya Venezuelayê kirine. Di nava vê heftê de ebû 2 car hêzên Amerîkî êriş dikin. Bi hefteborî jî 8 kes hatibûn kuştin. Hevan onha ez tiştekî tînim ser ekranê, ez hinek behsa wan hevalê me bikim. Em wan hevalê xwe bi bîr bînin. Ev tiştekî muhîm e. Ev jî marîfetek dewleta Tirkiyeyê, cîranên me ne ku ji medeniyetê para xwe negirtine û bi rêya vê pêvajoyê em hewl didin hinek medeniyetê nîşanê wan bidin ama tiştekî pir ciddî ye. Tê bîra we par van çaxan bû şehadeta wan. Di ser qetilkirina hevalê me yê rojnameger Cihan Bilgî Nazım Daştan re salekî derbas bû. Wan rojan dewleta Tirkiye dixwast hemû destkeftên Kurdan yê Rojavayê Kurdistanê tune bikin. Lê hevalên me Cihan û Nazım bi dîmenên ku dibin barana bombeyan de kişandibûn, çarx derewên dewleta Tirkiye tam birova jî kiribûn, rastiyê nîşandebûn. Li bendeva tîşinê, pira Qereqozaxê, dewleta Tirkiye bi tevî çeteyên xwe bê rawestan êriş dikirin. Nazım çû cî herêmê dîmen kişand, fîlm kişand, got dewleta Tirkiye nehatiye vendiran, şerekî pir psîkolojîk dimeşandin. Lê van her du hevalên me li wê derê rastî eşkere kirin, moralê milletê me derxistin jûr û bû sebeb ku milletê me biherike bendava tîşirinê xwedî li bendavê derbikeve. Bi xêra wan bû. Şeşê Çile 2025 Cihan û Nazım merasima warkirina 5 şehîdan li çêbû niha ew hatine bibîranîn bi tevî 5 şehîdên din. Tiştekî din heye ez bînim bîra we cenazeyên Nazım û Cihan ji bo derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Wê demê li morga Qamişloyê hatin sekinandin. Ev jî tiştekî pir biêş bû. Aynê rojê şandeya parlamenterên Dem Partiyê bi tevî malbatê şehîdan ji bo girtina cenazê xwe hewldan derbasî Başûrê Kurdistanê bibin. Li belê dewleta Tirkiye şande asteng kirin. Heta nehê Çile jî ew şande li deriyê sînorê Xaburê hate rawestandin. Li gel hewldanên hiqûqî, li gel zexta civakî jî dewleta Tirkiye bi tu awayî destûr neda cenazeyê her du rojnamegeran derbasî Bakurê Kurdistanê bibe were cî ku jê ji dayîk bûne. Yani hovîtiya qetilkirina wan li aliyekî, hovîtiya astengkirina derbasbûna cenazeyê wan jî li aliyekî. 11 Çile cenazeyên Cihan Bilgî Nazım Daştan bi merasimekî li şehîdgeha Şehîd Delîl Serûxan hatin defin kirin. Di wê merasimê de rojnamegeran soza şopandina rêya hevalê xwe dan. Em jî bi vê vesîlê hevalê xwe yê rojnameger ên şehîd hemî hem Cihan hem Nazım û hemî hevalê xwe bi bîr tînin bi vî awayê. Hevan ez xatir ji we dixwazim saet di 21 de li gorî saeta Ewropayê ez ê bültenekî din ji we re pêşkêş bikim. Yan ez ê hevaleke rojnameger bigirim em şîrove bikin bû yeran vê mesela Rojava bi taybetî yan jî ez ê bültenekî ji we re hazir bikim. Bi hêviya rojên xweş azad, xatirê we dem baş.